Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu ve selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevan gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatû. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kîtaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Maîde ayet 51. Ka Rabbê alemê çi emr û fermana li me dike, em guhê xwe bidinê de ku em bêjin semî'na we ata'na. Ya Rabbî me gotinê te me bihîstin û ya Rabbî me gotinê te Me îtaet kir jê re em teslîm dibin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhellezîne amenû. Ey wanê ku îman û bawerî anîna. Gelî bawermenda. La tettexizul yehuda wen nesara ewliyaa Yehûdiya û filaha ji xwe re nekine serok û mezin û pêşîvan û rehber. Wê samîmiyet û hejêkirina ku hûn sirrê xwe yê dijwar e bêjin, hûn wa bikine serokê xwe û mezinê xwe û hûn qanûn û nîzamê wa hûn bêne nav xwe de bi vî şiklî nekin. Yehûdiya û filah ji xwe re nekine welî. Yanî hûn wa bikine serokê xwe û îdî hûn hej wa bikin. Hûn sirrê xwe ji wa re bêjin. Vêya nekin. Me dibê çawa Rebbê alemê dibê nêzîkî zinayê nebin, Rebbê alemê dibê xwe ji îçkiyê qumarê xwe dûr bikin, bê çawa dibê zulmê nekin eynî wilo dibê Yehûdiya û filaha ji xwe re nekine serok û mezin. Yaw çê nabê ku şexsekî mislimanê bawermend Yehûdiya û filaha bike serok û mezinê xwe. Çê nabê. Tu misliman bê dibê ku tu vî tiştî nekî. Tu vî tiştî bikê tu ne misliman î. Xilas. Got me misliman e biya vê ayetê tenê kiribana em ê ne di vî halî de bana. Îro dewletê Rojhilata Navîn hema ev ayet tenê di nav xwe de kiribana hakim pê emel kiribana em misliman em ê ne di vî halî de bana. Îro 150 sal zêde ya mislimana Dewletê Rojhilata Navîn goye ê Mislimanan a bi devkî dibe Mislimanan. Çûne qanûnê Ewropayê yê filaha û Yehûdiya anîne nav xwe de û xwe kirine binê NATO de û xwe kirine binê Ewropa û Birleşmiş Milletler de. Layîqliqa wan û demokrasiya wan, komûnîzmiya wan, sosyalîzmiya wan anîne nav xwe de. Bi her hawayî a dibin emr û fermanê wan nadena. Wan nekine weliyê xwe. Wan nekine serok û mezinê xwe. Ba'dhuhum ewliya'u ba'dhin, Hin ji wana welî û dost û serokê hev in. Yanî ew Yehûdî û fileh weliyê hev in. Hûn wana nekine welî ji xwe re nekine serok û mezin. Wa men yetewellehum minkum, Kesê ku ji we wan bike welî û serok û mezinê xwe, fe innehu minhum, ew jî ji wa ye. Mezina, kesê ji we wan bike serok û mezin ji xwe re ew jî ji wa ye yanî dibe weke wa, dibe kafir. Inna Allah la yehdi l-qewme zalimîn. Muhakkak Allah Teala qewmê zalima hîdayet nake, serwext nake. Yanî bi vê nake dibine zalim. Ev Yehûdî û fileh zalim in, kafir in. Kesê ku wan bikine serok û mezinê xwe, ew jî dibine weke wan, dibine zalim, dibine kafir. Me gotiye wan nekine serok û mezinê xwe. Ê fetara tu dibînê ya Muhammed. Ellezîne fî qulûbihim merazun. Ew ê ku di dilê wa de, di qelbê wa de nexweşiya munafiqtiyê heye. Erê bi devê xwe dibêje misliman in, lê nexweşiya munafiqtiyê di dilê wa de heye. Tu dibêjênî ku yusari'ûne fîhim, dilezênin, diçin va kafira dikine serok û mezinê xwe. Mana wê çi ye? Însanê ku munafiq bê, îmana wî ne ji dil bê. Ew ê herê kafira bike serok û mezinê xwe. Yan em halo bêjin. Ê ku kafira bike serok û mezinê xwe, serokatiya kafira tercîh bike li ser serokatiya Allah û Resûlê wî û mumina, mana got qelbê wî de nexweşî heye. Her çiqa bi devê xwe bê ez misliman im jî, her çiqa got bê înşallah, maşallah û li mêj jî bike û rojê jî bigire, ew ya ne ew ya ne misliman e û xilas. Fêmo. Deyîdî ya Muhammed fetara tu dibînê fî ellezîne fî qulûbî merazun ew ê ku di dilê wa de di qelbê wa de nexweşiya munafiqtiyê heye yusari'ûne fîhim dilezênin diçin wa seroka wa kafira dikine serok û mezinê xwe û heş wa dikin yeqûlûne halo dibêjin mazereta xwe halo tênin dibê nexşa em ditirsin en tosîbene daîretun Em ditirsin ku belakeke zemên bi ser me de were, mesela xela, a ji te re bêjim wekî din belakek, musîbetek werne serê me, ê dê êdî evane deqine alîkariya me bikin. Ma ê niha jî ne wilo dikin. Dewletê niha yê Rojhilata Navîn goyê be misliman in, çima ketine binê NATO de? Çima qanûnê Ewropayê layîqlik û demokrasî û komunîzm sosyalîzmiya wa û Îstanbul sozleşmesiya wa tênin? Ewropa çi qanûn ji wa xwestin wê qanûnê di meclisê xwe re derbas dikin. Ev 150 sal e zêdetir qanûnê Ewropayê di nav dewletê Rojhilata Navîn de hakim in û di binê NATOyê de ne. NATO kî ya? Dewletê Amerîka û Îsraîl va kafira va Yehûdî û filaha ye. Ya û dibê ku Em wa nekine serokê xwe, em nekemine binê NATOyê de, nekemine binê Birleşmiş Milletler de, em qanûnê Ewropa îmze nekin, qanûnê NATOyê îmze nekin, em qanûnê Birleşmiş Milletler, Umemil Muttehîde em îmze nekin, ê dibê wê embargo dêne serê me, ser me û wê bi me re herbê bikin, wê belayê serê me, deqene heke belakek hate serê me, ev dewletê NATO werne arî me. Yaw heyra ji roja ku NATO ava bûya çi menfîeta wê gihaye misilmana? Ji zerarê û ji xisarê û ji kuştinê û ji talankirinê pê ve ti tişt negihaye serê misilmana. Her carê Amerîka û Îsraîl va dewletê kafira pêşeş hebê NATO ê giregirê serekê wan e. Wê çin bela xwe li dewleteke misilmana xin, wê bi hûra herbê kin û wê bakine vaqa dewletê dî ya Rojhilata Navîn ê di binê NATOyê de ne. Yê bê heyrî hûn ji we nearî ma. Eskerê xwe dişên nearî wa, hevalaniyê xwe ji wa re divekin, balafîrgehê xwe ji wa re divekin, lîmanê xwe ji wa re divekin. Yaw ka çi feyda wa gihaye wa? Her tim hûn xulamtiya wa dikin. Dibê wala em ditirsin ku belakek were serê me deqene ev kafir em ê wakine serokê xwe û hej wakin deqene arî me bikin. Ê niha jî eynî wilo dikin. Divê em ê kevne binê NATOyê de di heqe heger tiştek çêbû NATO arî me bikê. Kuro NATO arî we nakê. Ji roja ku NATO ava bûye win xulamtiya wê dikin, win xizmeta wê û koletiya wê dikin. Kengî NATO arî we kiriya? Ji roja ku hûn ketine binê NATOyê de ev dewletê Rojhilata Navîn, ji roja ku ketine binê NATOyê de bi qasî qirşikî jî menfîeta NATO li wan nebûye. Her tim ew xizmet û xulamtiya NATOyê dikin wa pêşeş hev dewletê Amerîka û yê NATOyê. Êdî Allah Teala bê feasallahu en yetiye bil fethî hêvî heye ku muheqeq Allah Teala fethê bênê yanî alîkariya pêxemberê xwe bike, dînê wî bike hakim ew emr min indihî yan ji cem xwe emrekî bênê yanî ku bê va munafiqa rezîl û riswa bika û wan eşkere bika. Feyusbihû êdî wê bigerin ala ma eserrû fî enfusihim li ser wan şek û şubhê ku di dilê xwe de veşartin. Ew di dilê xwe de ku heş kafira dikirin û dilê wan bi ser kafira bû bi sebeb wênakê wê bigerin nadimîna wê poşman bibin. Erê. Yanî wê rojekê Allah Teala vê munafiqtiya van kesan ku diçin kafira dikine serok û mezinê xwe va partiya va dewleta ku hej va kafira dikin wê Allah Teala wa rojekê wa rezîl û riswa bike. Wê Allah Teala rojekê wa rezîl û riswa bike. Ev munafiqtiya wa tiştê dilê wa de ku ne samîmî misliman in. Erê bi devkî dibe misliman in înşallah maşallah. Allahu Ekber û ji devê wan xilas nabê, mêj bikin, rojî jî bigirin, ev ya hemû vir e. Ve yeqûlu lezîne amenû Avanê bawermend wê bibêjin ji hev re wextê ku sirrê van munafiqa derketin wê min ne ecêmayî wê behsa wa bikin yê bê ehaulâ ellezîne aqsemû billahî cehde eymanihim ma ev in ew ê ku wilo sûndeka asê sûnd xwarine bi navê Allah Teala digo innehum lemaakum digo em e bi we re ne di dîn de Yanî heta niha me got qey ev jî birayê me yî dîn in. Di dîn de birayê me na, a bi me re na, me got qey ji me na. Ê Allah Teala wa hetikan nexweşiya wa, munafiqtiya wa eşkere kir, wan deşîfre kir. Wê bê yaw me nizanîbû ku ev e heta niha sond dixwarin û sondeke asê jî dixwarin. Digot em e bi we re na, em jî weke we misilman in. Me nizanîbû aha vaye munafiqtiya wa derket. Habitat a'maluhum û emelê wa hemû dişewitîn. Yanî van munafiqa çi jî kiribin seresere hinek îbadet û emel qencî kiribin jî ev ya hemû dişewitin û feasbehu xasirîn û digerin di xisarê de li dinyayê dihetikin rezîl û riswa dibin û li axiretê jî ezabê herî pîs ji warê. Îro serok û mezinê va dewlet û partî û orgutê Rojhilata Navîn goyê xwe dikine hinekî rengê îslamê de eynî mesela wa ev mesele ye. Di nav misilmanan de ne mecbûr carna Quranê jî dixwînin, nimêj jî dikin, rojê jî digirin û hinek jî ji xwe eşkere eşkere bi vê nimêja xwe re erê nimêj dike rojê jî dike lê eşkere eşkere dibê layîqliq, demokrasî, komûnîzm, sosyalîzm, hakimiyetê ji Allah Teala distênin didine millet. Qanûnê Ewropayê têne nav xwe, xwe weke wa dikin, dilê wa ji xwe nahêlin. Ji xwe li vê dinyayê jî wê rezîl û riswa bibin û roja qiyametê cezayê giran ji wan re. Ya eyyuhellezîne amenû Ey wanê ku îman û bawerî anîna Men yertedde minkum an dînihî Kesê ku ji we ji dînê xwe yê îslamê vegerê bibe kafir bibe murted Wê Allah Teala we bibe hilakê. Tamam hûn ji dînê xwe vegeriyan. We dev ji dînê xwe berda. Wê Allah Teala we bibe hilakê û fesewfe teyra ye'tîllahu biqewmin. Wê Allah Teala qewmekî wilo bênê. Go yuhibbuhum Allah Teala hej wa bike we yuhibbunehu we ew jî hej Allah Teala bikin. Allah jî hej wa bike û ew jî hej Allah Teala bikin. Ezilletin alel mu'minîn li hem li ser mu'mina li ber bawermenda xwe zelîl dikin, xwe kêm dikin, xwe piçûk dikin, xwe nizm dikin. Lê eizzetin alel kafirîn lê li hember kafira a dijwar in, a ezîz in, a qewet in. Yanî li hember bawermenda xwe xwe nizm dikin, tewadi'ê dikin, xwe kêm dikin, xwe piçûk dikin. Lê li hember kafira dijwar in, a hişk in û yucahidûne fî sebîlillahî û di riya Allah Teala de cîhat û xebat û berxwedanê dikin û wela yexafûne lewmete laîmin û ji lewmê lewmekara natirsin. Wela filan kesê halo bêje, ev ê halo bêje, ev ê vê lewmê li me bike, ev ê vê henekê xwe me bike, ev ê vê tinazê li me bike, ev ê vê îftîrayê li me bike. Guh lê nakin, jê natirsin. Kî çi lewma dike bila bike. Ha zalike fazlullahi ha ev qenciya Allah Teala ya yu'tihi men yeşa didê kesê ku Allah bixwazê. Allah bixwazê bidê kê vê fazl û kerema xwe dê wî. Na xwe mêzêna dibê ku win ji dînê xwe vegerin wê Allah Teala we bibê hilakê û yê qewmekî halo bênê. Qewmekî çilo? Go Allah hej wa bike. Ew jî hej Allah Teala bikin û li hember bawermenda zelîl bin, kêm bin, piçûk bin, dilnizm bin û li hember kafira dijwar bin. Ha naxwe mane wê ew a dibê ku mislimanê heqîqî li buara kafira hişk bê. Xwe ji kafira re nerm neke. Wan kafirê ku neyartiya dînê îslamê dikin herbê. û neyartî û dijminayiyê bi kîtab û şerîet û qanûna Allah Teala û bi Resûlê wî pêxemberê wî re dikin, divê ku em li hember wan me hişk bin, şefqet û merhemetê em ji wan re nekin. Lê li buara bawermend de em ê zelîl bin û cîhadê bikin di riya Allah Teala de û divê ku mislimanê heqîqî ji lewma lewmekaran netirsê. Wela ez halo bikim wê xelk henekê xwe min bikin. Bila henekê xwe bikin. Kî çi lomê dikê bila bikê. A naxwe Musliman dibê ku al ha ev bê. Ha ev e fedla Allah Teala. Ha ev e kerema wî û camêriya wî. Wallahu wasi'un elîm. Allah Teala dana wî berfereha û elîm bi hemû tiştî dizanê. Serê dersê ayeta 51ê got çi? Got gelî bawermenda Yehûdiya û fillaha Ji xwe re nekine serok û mezin. Van Yehûdiya, va Xiristiyana, va filaha, vana ji xwe re nekine serok û mezin. Ê naxwe serok û mezinê me kî ne? Em misliman, em bawermend divê em kê bikine serok û mezinê xwe? Înnema anceq û anceq weliyukum, weliyê we, serokê we, mezinê we Allahu ve Resuluhu, Allah û Resûlê wî ye. Wellezîne amenû û yê ku îman anîne. Serokê we divê ku Allah Teala bê û Resûlê wî bê. Allah û Resûlê wî ji xwe re bikine serok û mezin. Û wellezîne amenû û yê ku îman anîna. Mezin ê ku îman anîna ha, heqîqî îman. Mu'min kî na? Ê ku kafira neke serokê xwe. Yanî ne ku hemen mêj bike rojî bigire temam bû misliman, bû mu'min. Na. Mu'minê heqîqî ku kafira neke serok ji xwe re û kîtaba Allah Teala di nav we de hukum bike. Ew kî nin ew mu'min? Ellezîna wê ku yuqîmûne selata, golmêja xwe heqê wê pêk tênin, we yu'tûne zekate û zekata xwe didin, we hum rakî'ûn û her tim ew e di rukû'ê de ne, yanî li mêj dikin û xwe ji Allah Teala re kêm dikin, xwe ditewênin. Erê, naxwe weliyê we Allah a. Weliyê we Resûlê wî ya. Yehûdî ya filaha nekine weliyê xwe, nekine serok û mezinê xwe. Ve men yetewelle Allahe ve Resûlehu Kesê ku Allah û Resûlê wî ji xwe re bike serok û mezin û wellezîne amenû û yê ku bawermenda bike serok û mezin fe inne hizballahi humul galibûn Muheqeq hizba Allah Teala ew ê galib bibin, ew ê serdest bibin, ew ê bibine hakim, ew ê xelebetiyê bikin. Hizballah, hizba Allah Teala. Yanî Musliman Hîzbullah in. Em ne behsa va orgut û cemaetê ku derketine navê Hîzbullatîtiyê li xwe dikirin. Em ne behsa wê dikin. Kî Allah û Resûlê wî bike serok û mezin ji xwe re û mumina ji xwe re bike serok û mezin û taxûta red bike înkar bike û îmanê bi Allah Teala û pêxemberê wî bi Resûlê wî bi kîtaba wî bênê û helalê Allah Teala helal qebûl bike û heramê Allah Teala heram qebûl bike û xwe ji taxûta bêrî bike, qanûnê beşerî xwe dûr bike û bêrî bike, ha ew Hîzbullah in. Ha ev in Hîzba Allah Teala. Yanî Muslimanê heqîqî Hîzbullah in. Erê. Di dinyayê de dê hîzb hene. Hîzbullah hene, hîzbu şeytan hene. Hîzbullah yanî mu'min, bawermend, musliman ê heqîqî avane hîzbullah in. Hîzbu şeytan kafir in. Kafir yanî hîzba şeytan in. Hîzb mane alîgir û terefdar, partî. Alîgirê Allah Teala. Yanî ê ku îman bi Allah Teala û pêxemberê wî kîtaba wî anî, bi dînê wî îslamê anî, ji xeyrî îslamê ti dînekî dî qebûl nakin. Û hîzbu şeytan ew ê ku li pey riya şeytan in. Mezê dîsa ji me re dibêje. Got Yehûdiya filan nekine serok û mezinê xwe. Wê ana eyn tişî tekrar kir. Ya eyyuhellezîne amenû Ey wanê ku îman û bawerî anîna. La tettexizû negirin Ellezîne ettexezû dînekum huzwen we leîben, Ew ê ku dînê we ji xwe re kirine leystok û henek û tinazê xwe pê dikin. Vayê wilo ji xwe re nekine serok û mezin. Ku ew kîn in? Ew ê ku dînê we henek û tinazê xwe pê dikin, leystok kirine leystok ji xwe re. Ku kîn in? Minellezîne ûtul kîtaba, ji wayê ku xwedî kîtab bin, yanî va filow Yehûdiya min qeblîkum ê beriya we û wel kufara û hemû kafira wa nekin ewliyaa serok ji xwe re. Yanî gelî bawermenda. Ev ev ehlul kîtab û kafirê go dînê we kirine henek û tinazok û leystok û henek û tinazê xwe lê dikin vana ji xwe re nekine welî yaw. Wettekullaha teqwaya Allah Teala bikin ji Allah bitirsin în kuntum mu'minîn heger bila hûn bawermend in. Yaw îro ev fila ev yehûdî û hemû kafir. Îslam henekê xwe pê dikin, tinazê xwe pê dikin. Henekê û tinazê xwe kine leyîstok. Yaw yekî ku henekê xwe bi dînê te bike çawa tê wî ke serok û mezinê xwe? Yekî ku ana henekê xwe bi te û bavê te û malbata te bike, dê û bavê te û malbata te henek û tinazê xwe bo bike, hûn ê hej wa bikin, hûn ê wan mêvandarî mala xwe qebûl bikin? Na. Yaw tu terefdarê siyasî partiyekê yî ku henekê xwe bi wê partiya te ya beşerî bike û ew partî jî însan ne weke te ne. Ji xwe va partiya hemû jî ziddî îslamê ne. Çima wextê ku henekê xwe bi partiya te bike çima tu hejê nakî û tu wî nayênî mala xwe? Lê çima evê ku henekê xwe evan yehûdî û fillah û ka hemû kafir û muşrikê ku henek û tinazê xwe bi dînê we dikin çima hûn hej wa dikin? Hûn wa dikine serok û mezinê xwe, hûn wa dikine Pêşîvan ji xwe re va mesela di va sanatçiya, va şerqîciya, va televîzyona, va sînema û va partiya bi her hawayî radibin rûdinin. Yanî va partiya, partiyê kurmanca bin ê ereba bin ê tirka bin ferq nake. Goya di nava misilmana de ne, goya ê ku raya xwe oya xwe dine wana, goya misilman in. Yaw tu dimêzênê evan partiya derdikevin eşkere eşkere henekê xwe bi îslamê dikin. Helalê îslamê Qebûl nakin, heramê îslamê heram qebûl nakin, henek û tinazê xwe va dikin û hûn hê jî hûn va dikine serok û mezinê xwe. Ji Xwedê bitirsin ya teqwaya Allah Teala bikin heger bila hûn bawermend in. Û dîsa van Yehûdî filaha van kafira we îza nadeytum île selatî wextê ku hûn dibakine bal mêjê va yanî hûn azanê didin hûn dawa li mêjê hûn dibakine li mêjê Îttexezûha huzwen, wê li mêjê wê azanê henek û tinazê xwe pê dikin, we le'îben, ji xwe re dikine leyîstik. Çima? Zalîke bi'ennehum qewmun lâ ye'qîlûn, bi sebeb ku ew qewmekî bêaqil in, aqilê xwe naşixulênin. Naxwe kesê ku henek û tinazê xwe bi dînê Allah Teala bike, Kesê ku henekê xwe bi limêjê û azanê bike, avana kafir in, avana bêaqil in, aqilê xwe naşixulênin, dibe ku em wana nekine weliyê xwe, nekine serokê xwe, nekine mezinê xwe. Bê çawa misliman divê ku nêzîkî zinayê nebe, bê çawa misliman divê ku eraqê venexwe, bê çawa misliman divê ku faîzê neke, bê çawa misliman divê ku qumarê nelîze, bê çawa misliman divê ku xeybetê neke, bê çawa misliman divê ku diziyê neke. Eynî wilo divê ku misliman bawermend kafira, yehûdiya, filaha, mecûsiya, muşrika û hemû kafira ji xwe re nekine serok, ji xwe re nekine mezin, ji xwe re nekine rêveber. Xilas. Muslimanetî bi nimêjê tenê û nabine musliman. Tu tu 24 saeta jî serê te di secdeyê de bê lê ku te herê kafira bikê serok û mezinê xwe ew nimêja te dişewitê. Feyde nake. Te her sal jî herê hecê lê ku tu kafira bikê serok û mezinê xwe îmana te çênabe. Tu jî dibê ji wa. Êdî mana vê ne ev e gelê temaşevana ku dibê kafira nekine serok û mezinê xwe yanî we kafirek li ku dê dît herin wî bikujin. Cîranekî tey kafir hebê herê diziya wî bika û zilmê lê bike, neheqiyê lê bika, wî bixapêne, hîla lê bike mana wê ne ev e. Yaw cîranê tey kafir heye gundiyê te filanê te jê re qenc ba, alîkariya wî bika, Diziya wî neka, wî nexapêne, hîla lê neka, nexweşiyê wî çêbû serdana wî, here serdana wî. Jê re qenc û baş va. Zulmê û tehdayiyê lê neka, lê wî neke serok û mezinê xwe jî. Weke ku niha dewletê Rojhilata Navîn çûne Amerîka û Îsraîl, Ewropa û NATO, Birleşmiş Milletler kirine serok û mezinê xwe. Aha wilo nekin. Zulmê jî li wan nekin, lê wan nekine serokê xwe jî. Qanûnê wa, layîqliqa wa, demokrasiya wa, komûnîzmiya wa, îslam û sozleşmesiya wana nêne nav xwe de. Mana wê ev a. Belê gelê temaşevanan. Em ê li vê dê dersa xwe ya Quranê pîroz bi dawî bikin. Nîvro jî azana nîvro hate xwendin. Li gundê Xelîla heştê Adarê sala 2022 roja sêşemê li gundê Xelîla mîn xêr xweşî de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her jî Allahî re bin ku Rabbê alemê ye.